چیروکا چارەمین چیروکا کالە یەکەمین کالە یەکەمین دەست پێ کرد ئەی عەفریتێ مەزن بزانە کو ئەڤ غەزاڵ قیزە قەزوورێ من بوو گاوە ئەس بوێرە زەوجیم ئەم جوان بوون مە 3 ساڵ بە هەورە بهوڕاند لێ خودێ چوو زاروک نەدانمە ji ber vê yekê min ji xwe re cêriyek anî xwedê lawek mîna heyvek li ber derketinê yekî bejin li hev çavmezin û biryên dirêj dame gava kurê min bû 15 salî ji ber karekî xwe ez çûm bajarekî dûr qîza xezûrê min ev xezal di zarokatiya xwe de fêrî sihêrbaziyê bibû û bi wê hunera xwe wê sihêr avêt ser kurê min û ew kir cûnegayek û diya wî jî çêlekek û gavanek jî ji bo li wan miqatebe peyda kir gava ez piştî demeke dirêj vegeriya malê min pirsa kurê xwe û diya wî kir jina min vê xezalê bersîv da cêriya te miriye û kurê te jî ji vir çûye lê ez nizanim ka ew bi ku de çûye min salek bi rewşeke pir xirab sergêj û perîşan û bi kul û keder bihûrand di salvegera wendabûna kurê xwe û mirina cêriya xwe de min ji gavên re got ku here çêlekê qelew û baş bîne gavên çû cêriya min ya ku jina min bi sihêrê kiribû çêlek anî min destê xwe şûştin ziwakirin û kêrek hilda da ku ez çêlekê ser jê bikim lê wê gavê ewrînî bi çêlekê ket û giriya min dev ji serjêkirinê berdaw û emir da gavên ku ew wî karî bike gavên ew serjê kir paşê gavên ew gurand lêbelê çêlek bêgoşt û bêbez bû hema bê ji hestî û çerm tenê bû bi qurbankirina wê ez pûşman bibûm lê çi heyf min çermê wê da gavên û emir da wî ku ciwangayekî qelew bîne wî çû kurê min yê ku bi sihêrê bibû cûnega anî gava cûnegê ez dîtim ber bi min hat û xwe avêt ber piyên min çi ewrîn û çi nalîn dilê min pêşewitî min ji gavê re got here cêlekeke din bîne vî cûnegayî berde bira here nav dewarên din ey mîrê mîraniyê jinan ev tişt hemî qewimîn ev xezal qîza xezûrê min li wir li cem me bû wê dît ku ez cûnegê berdidim wê got na divê em cûnegê ser jê bikin lê ji ber ku dilê min gelekî bi cûnegê dişewitî min biya wê nekir û min emir da gavên ku cûnegê bibe gavên ew bir roja dinê gava ez li mala xwe rûnişti bûm gavan hat hundir û got ez xulam ez ê ji te re tiştekî bêjim ku ê te kêfxweş bike bibêjim û ez xelata xwe ji te dixwazim min pirsî xêr e gavên got ez xulam qîzek min heye pîrejineke ku li cem me dimîne ew fêrî sihêrê kiriye duhî gava qîza min cûnega li pêş min ez dîtim ser û çavê xwe pêçaw û giriya paşê pirqînî pê ket û got bavo ma qîmeta min ew qas li cem te ketiye ku tu mirovekê xerîb bixweretînî min jê pirsî kîjan mirovê xerîb çima tu ewil giriyayî û paşê keniyayî wê bersîv da ev cûnega kurê efendiyê me yê bazirgan e damariya wî ew û dêya wî her du jî sêr kirine ji ber nêrînên wî yê cûnegayî min nikarî ez xwe ragirim û nekenim û ez giriyam ji lewre diya vî cûnegayî ji aliyê bavê wî ve hate qurbankirin ji van gotinên qîza xwe ez ecêb û şaşmam heya sibehê min xwe bêsebr ragirt da ku sibehê ez werim cem te û bûyerê ji te re bêjim kalo got gava min bûyer ji devê gavên bihîst tawil ez bi wî re vegeriyam ji fikra dîtina kurê xwe wek vexwarina şerabê ez sermest û gelekê bextewar û kêfxweş bûm qîza gavên hat pêşiya min bi xêrhatin li min kir û destê min ramûsa her wiha cûnega ber bi min vehat û li ber piyê min me xerhat min ji qîza gavên pirsî ma tiştê ku te ji bavê xwe re di heqê vî cûnegayî de gotine rast in wê bersîv da belê ez xulam ev kurê te delalê ber dilê te ye min jê pirsî ey keçika xêrxwaz eger tu kurê min rizgar bikî ez ê mal û milkê xwe bidim bavê te bikenîn wê got ez malê te bi du şertan qebûl dikim yek ez dixwazim bi kurê te re bizewicim du divê tu bihêlî ku kê bixwazim min izin hebe ez van têxim bin sihêrê an na
ez nikarim xwe ji xirabiyên jina te biparêzim. Gava min ev tişt bihîstin efrîtê mezin, min bersiva qîza gavên da û got: Baş e, bila wek te be, mal û milkê bavê te îdare dike, ez ji we re dibexşînim. Herçî qîza xezûrê min e, ez iznê didim te û tu çi bînî serê wê tu serbest î. Wê tasek ji paxir yeke biçûk tije av kir, li avê tiştên xwendin û av li cûnegê re şand û got: Heke Xwedê tu cûnega xuliqandiye, bes cûnega bimîne û neyê guhertin. Lê heke tu di bin sihrê de yî, înşallah tu ê vegerî halê xwe yê berê wek ku Xwedê tu xuliqandibû. Piştî van gotinên wê, cûnega bê huzûr bû, lerizî, hejiya û ji nû vebû ensan. Ez pêş ve berbêwî çûm, min ew hembêz kir û got: Deka bêje, qîza xezûrê min çi bi serê te û diya te anî? Wî her tiştê ku qewimî bû behs kir û min got: Ax kurê min, qeder di destê Xwedê de ye. Bi izna wî tu xilas bûyî, tu vegeriyayê halê xwe yê berê. û paşê efrîtê mezin, min kurê xwe bi qîza gavên re zewicand. û paşê bi saya hunera sihrê, wê qîza xezûrê min xist bin sihrê û ew kire xezara ku tu dibînî. Dema ez hatim vir, min ew mirovên qeş li wir dîtin. Min ji wan pirsî ka ew li vir çi dikin. û min meseleya bazirgên bihîst, ez rûniştim û min got: Deka ez binêrim çi tê serê bazirgên? Belê, meseleya min ev bû. Wê demê efrîtî bi qêrîn got: Meseleya te gelekî balkêş e. Ji lewre ez ji siyaniyê jiyana vî mirovî dibexşînim. Wê gavê karê duyemîn yê xwediyê her du kûçikan got: